Birêz Sidîq hevdema te baş be. Niha me behsa hebûna nûnerên Kurdan di nava şanda opozisyonê kir. Eger em li ser giringiya hebûna du nûnerên Kurd di nava şanda opozisyonê li welatekî mîna Amerîkayê bikin. Çi giringiya hebûna wan di nava şanda opozisyonê li Amerîkayê heye? Kerem bikin. Bawer ke ev belkî cara pêşî ye wilo mesela tedwîlkirina mesela kurdî sûrî yanî ev tiştek tedwîla wê ye yanî û hebûna va her du nûnera jî wek nûner kesên cih girtîne di îtîlafê de jî ew Amerîka dixwazê pozîsyonek wedaek xas jî bide kurda di vê meselê de guhdana wana ji ware mezin bû ne tenê weke îtîlaf li wan nerî bê wek nimûneyek kurd Li wana nerîn û ev rêvan û nirtiya xwe jî em bi hêvî ne bêhtir fire bibe yanî bêhtir fire bê bi endamên xwe û kesatiya xwe ku beşdar dibin bêhtir fire bibe. Lê wana texsîr nekirin va ku hevalan wê wê çikê de têkiliyê xwe û eleqetê xwe de û ev tecrubek mezin jî didê Kurda ji ba eleqetê me yê navxweyî de û eleqetê me yê belkî kurdî kurdî û eqlîmî bibê eleqetê diwelî ev tiştek mezin e. Û ev hal xastan ew munasebet bû, komkirin, tecemmuek mezin çêbû bû, qadatê dewleta jî hatine wê dê. Di ew wextê hazir bûn dîtin nûnertiya Kurda bi awakî heye. Ev cewabekî didê nû sibe Tirkî, yanî metirsiya me meselan sibe Tirkî niha têkiliyê xwe bi Rûsa re dike, sibe Tirkî bi xwe jî wê nekaribe zû bi zû bidê weke gotî neheqîkî kê yan êrîşî kê bike li ser vê mentiqa me. Xeyrî wê jî ev vê de heger we mulaheze kir yanî em dîsa jî dibêjin yanî teqsîrêk Amerîka hebû di vê alîkarî yanî di wextê ku 170 milyon dolar didê Qesedê yanî di û muqabilî têkilîk siyasî tenê bi hevalên yanî îtîlafê Kurda re ev tiştekî kêm e divî bû bêhtir Ew jî alîkariyekî bidin, alîkariyek eskerî, madî, qewet bidin vê hereka kurdî Sûrî ji bo bikaribe li ser xwe bisekine, ji bo bikaribe maciha va planên Tirka û planên mentiqê û yê hikûmeta Sûrî bisekine. Bêguman ev tiştek pir mezin bû ku hate kirin. Em hêvî ne bi vê derîk ji bo tiştên pêşdetir de rojê tê. Xwazim bizanibim çawa tu şirove dike bi taybetî ku Aldar Xelîl êrîş kiribû gotibû ku ENKSê li ser asta navdewletî wêneya rêveberiya PYDê reş dike. Şirovaya te li ser çî birêz? Ev nîşana çi ye? Belê ez tekra dîsa silava li mamoste Beşar Emîn dikim hevalê min ê hêja. Lê ji bo bersivê ev bersifa ha baweriya min de ez tiştekî stratejî bêjim tarîxa pkk de PYD de ez kevin de wan nas dikim em şopedarê wan e ji kevin de heta niha. Evan hevalê ha ti cara nekarîne ê himberî xwe qebûl bikin. Evan hevala jî di tarîxa wa de yek hesab bazarek nîne û bikaribin bi hev re ew hineka re bikin weke hevdu. Heta niha bi îro ev partiyên partiyên Kurda ê wana re îro roj ê ku di xêza wa de di guh bidê de weke weke di pişt weke pişt Piştepal ji xwe re dîtine, ne weke heval ji xwe re dîtine. Ji ber vê yekê tehalifatê stratejî daîmen pkk her tiştekî di pê re dike tektîkî pê re dike. Tiştek stratejî tune, stratejî tenê serokatî cema ew stratejî ye wekî dî her tiştê dikin ew tiştek tektîkî ye. Lê belê ev gotina Aldar Xelîl hemberî va camêrê ha ê me meselen me di nûnerên me neçûne Şerê wan nekirine, neçûne behsa wan nekirine û em bêjin Îlham Îlham Ehmed jî çûbû Amerîka. Me şerê wê çûnê nekiriye. Lê ew ha îro wextê tên şer dikin weke ku ji xwe re dibînin dê heqê wa herine Amerîka, herine Ewropa, herine her derî. Lê ji ne heqê me jî em jî saha siyasî pêşiya xwe fire bikin, ew eleqetê duwelî pêşiya xwe fire bikin. Teban ev şerê ha şerek dîsa jî Weke ku çawa wa mekatibat şewitînin, weke ku çawa xelkê me digirin, ev jî şerek siyasî ye dikeve xizmeta wê umûmê şerê ku dibê li hemberî ENKS û li hemberî hereka kurdî. Û Aldar Xelîl jî erabê wê wê xeta ye. Erabê xeta xerakirina têkiliyê û erabê xeta em bigihine tiştekî. Ji ber ku yanî ew ne ji ber xwe ve dike, heqîqet xetek e. Belkî îro ew teklîf kirine wê xeta he şîrove bike û eşkere bike û stratî yanî stratjiya wê xetê bidê lê ev xeteke cem PYD de nekaribe ne kesî qebûl bike ne tu têkîlê pê re bike. Lê. Siyasiyên û dîplomasiyên ji alî me wek hereka kurdî wek em kesa em têkiliyê nekin ne rast e belkî miletê me yê bijîn axî ka ew jî kurd bin wa bibîn heya niha parek mezin ji miletê me nehatine wê ferqê neqebeyna pkk kî ye û pyd kî ye û encûmena kurdî çi ye û me ew truhatê qewmî di meseleyê de çi ye û em ji bo çi dixebitin ew ji bo çi dixebitin heya niha nehatine wê ferqê heya niha tenê dibin wila em kurd yek bûn bi besata em kurd yek bûn em nêzîk hev bûn em çi ti cara tu guh bidî yekîtî tarîxa ti hereka de nehatiye kirin yanî meselen wextê Cumhuriya Mahabad çêbûye ne bi yekîtiya Kurda tenê çêbûye terefek qewîna welatperwere kiriye wextê Demokratî Kurdistanê Iraq îro roj giha Di sala heftê û geha heftê pênca û geha îro roj ne tenê bi yekîtiya Kurd e, terefek qewîn û xurt e, wî terefî kariye şirûtê tefahumê çêkê. Îzen şirûtê tefahumê ne ji yekî tenê çêdibin, ne ji cem me tenê çêdibin, ji cem wa jî baweriya wa jî divê çêbê di wê derê de. Yanî em bi alîk weke besateta şebî ya miletperwerî bin wela em dibên bibin birayê hevdû de kesekî yanî wiha nebûye nav hemû mileta bûne birayê hevdû û hemû bûne şîr û şekir bi hev re wiha nebûye daimen wehde yekîtî heye û sira jî heye. Ew sirayê hat çi ye dibê di nav nav mileta de û nav hêzan de û nav siyasetmedara de ji bo tişta herî baştir denê. Heta vê Almanyaya demokratiya mewcûd îro roj nebûne yek hemû. Nebûne, gelek ehzabê wan hene, partiyê wan hene, tişkê wan hene, hinek jî xeta xwe pêş dixin xelk bi wan hene, hinek xeta xeta wan xelk kêmî wan e, lê her yekê behra xwe di vê xebatê de distîne. Ê me jî wiha em nabêjin hêza me ya eskerî û hêza me ya polîtîkî û ya nizanim ça em weke wan e, lê her yekê li qasî taqeta xwe û qeweta xwe divê em rê bidin hevdu em cihê xwe bigirin yanî ne em wana rakin ji meydanê leno em nikarin eger me karîba baş bû leno ev xetek neqewimî lê ne ew dikarin wan rakin ne ew jî dikarin me rakin.